Niha jî bere xwe dime cem birêz Mecdel Delî endamê Komîteya Siyasî yê Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye de ku em bêhtir nûyek bixine ser operasyona Tirkî ya nû de. Mamoste Mecdel dem baş beriya hemû tiştekî. Ew amaje çi ne heta ku ajansa Reuters piştrast bike vê zanyariyê dibêje Tirkiye wê vê carê operasyonê di nava xaka Sûriyê de li Til Rifetê encam bide. Piştî silav ji we û karmendê kanala Arkê. Gelek spas. Bi rastî yanî ev xuya dike di encama dîtina her du serokê ê Tirkî û Vladimir Putin meha çû lê Sûçî wextê rûniştin wextê gi dem û nûçe jê derketin gi her du serok negihane te encama û berpirsê her du dewleta jî tişkî eşkere û zelal nedan di rewşa Sûrî de. Lê tê xuyakirin Tiştek heye wek bazarek siyasî eskerî heye li ser bakurê Sûrî, bakur û rojavayê Sûrî, ji ber gê Rûsya bi xurtayî xwedayî pişta rejîmê gê Idlib û herdorayê na vegerîne û bi taybet riya M4 a gelekî giring ji Sûrî û Rûsya re, ji ber wilo Tirkî jî naxwaze li pêş miletê xwe û li pêş cîhanê û xuya bike û derket wek bi rengekî şikestî. Ji ber wilo vê bazara hanê dike dixwaze ji ber ji dev vê devera hanê ber di berê xwe bide cîkî de. Cê qels di va derê hanê de cê ke karê ke tê de karê xwe yê eskerî bike û wek bêje hadîna gwênayê siyasî jî li wê dekê heye bakurî Sûrî ye deverê Til Rifet û gundewarê wêna ê nêzîkî cêkê di bin destê Tirkî de. Ji ber wilo em dibînin vê dema dawî de gefin cedî hene li ser bakurê Sûrî, ji ber wilo jî ge hemû berpirsiyê Tirkî jê Serok Komar, Wezîrê Berevaniyê, Wezîrê Derve hemû di alîkî tenê dirê de dibêjin ge êrîşên me yê cedî û îhtîmal heye lê girê didin bi bi danûstandina a dawiya meha Oktoberê li Roma bi Serokê Amerîka Joe Biden ve û piştî wêna jî danûstandinek wana jî bi bi Serokê Rûsya re heye. Li vêna ana wek nama çînin hazirîk heye bes cidîk wek tehdîdek cidî heye li wan deverê han. Baş e mamoste Mejdel. Reuters li ser zarê du berpirsyarên Tirkî belav kiriye dibêje eger li Romayê wê li gel Joe Biden rêk bikeve. Eger gihiştina rêkeftin ewa rengê rêkeftinê wê xwedî eşkere bê lê dibêje eger negihiştina rêkeftin wê operasyon were encamdan. Lê dixwazim bes di vê de amaje bi tiştekê bikim. Dema ku Tirkiye êrîşî Efrînê kir, Amerîka gotina wê bersivayê gelek kurt û zelal bû. Tu hêzekî me li Efrînê nîne û tu peywendiya me pê re nîne. Niha Til Rifat ew jî dikeve nêzîkî Efrînê de. Yanî yê di vir de Tirkiye wê çi core bazarekê bi Tirk bi Amerîka re bike? Êca di vir de yanî di vê dema dawî di piştî îdara Joe Biden ge hatiye ser Koşka Spî li Amerîka hin bi hin xuya dike zelal bike rewşa Sûrî jêr Ne gelekî giring e û ev rewşa hanê bi wek bi bi şert û merc teslîmî Rûsya kiriye. Li vê dekê laibê asasî di vê devera hanê de Rûsya ye. Rûsya ji ber lo gi çavê xwe girtî gev êrîşê vê dawiyê gi ji bin devera gi ew seyterê ser dike gi bi alî cendirmê Tirkî de di do hatin kuştin û bi du wana li wê dekê çêbû. Rûsya karîbû gihiştiba gi nehêle gi ev ev şerê han di wê dekê ew tevcîr li wê dekê çêbibe lê Rûsya çavê xwe jê girt ji ber gi her du alî wek nama ji hev dûr dişînin. Tiştê xuya dike di vê devera hanê de ji ber gi rewşa Sûrî bi alî helekê vdirê Rûsya bi dihisê gi wek întîsarek eskerî siyasî di Sûrî dikiriye Vêna nahêlê ku wek Idlibê bimîne kelemek di pêşiya wê nade, ji ber vê yekê wê pişta xwe yanî wê wê bi Tirkî xurt neke vê carê, carên din mihtacî cêşa Tirkî bû, eskerê Tirkî bûn ki wek bê ben sist bike ji Tirkiyê re ji ber ki gefe li bêtir li rejîma Sûrî nexwîne. Baş e mamoste Mecdel di vir de weke ku te da xuyakirin ku Tirkiye wê glopa kesk ji bo Tirkiyê pêxê heta ku êrîşî Til Rifat bike. Eger em bêjin êrîş wê li wir were encamdan operasyona leşkerî. Di vir de Rûsya ew sedem çi ne ku wê pişta xwe bide Tirkiye û glopa kesk jê re pêxê heta ku derbasî Til Rifatê jî bê. Ji ber çi Rûsyayê vê siyasetê bicî ke? Îca li vir de wek pêşî min got ketiyê nav bazarê siyasî eskerî de. Li vê dekê anakê TL berpirsê Rûsî piştî civata Erdogan Putin gotin ku ev çilê hanê derbas nabe wê Idlib vegere bin destê rejîma Sûrî de, bin destê sulta Sûrî de. Ji ber vê yekê ve wextê gê vê karê hanê dikin ez dibêjim li gor nerîna me wê bazarên siyasî hebin, Idlib, hawirdora wêna riya Infor a gelkî giring a riya Helebê, Laziqiyê, Helebê, Şamê wê hemberî wêna wê hinek deverên di wê teslîmî alî Tirkî bike. Tirkî jî dixwaze wek mesela Lîwa Eskenderonê berê dixwaze deverê bixeyrîne, guhertinek demografî tê çêbike ji bo hazirbûna. Hazirbûna xwe bike jê tiştên pêşerojê re. Tiştê xuya dike li vê dekê û vê dekê wê zehmetî gelek li ser xelkê hebe ji ber ku gelek xelkê ê Efrînê li wê dekê diwa kampê li dora Tel Rifat wan deran. Ev xelkana ana wê mesîrê wana çi be, wê wed'ê wana çi be evaya cihê zehmetiyê û cihê pirsiyê divê mirov bi cidî ser bisekine. Em karin bêjin beşek jê li wê dirê li Tel Rifetê weke te bi xwe jî amaje pê kir derbiderên Efrînê li wê dê bicîne. Yanî di vir de yek ji armancên operasyonê derbiderên Efrînê ye? Bi rastî yanî ana kir vê dikir tirsek mezin heye û tirsek cedî jî heye ji ber ku pêlek dij benapera wê derkevin ev kesana wê herin bi ku de? Yanî Efrîn li pêşiya wan e, ew gelekî li war in ne raxistî bi gulag vegerin cihê xwe û derin dijî cihê şerê û di bin destê rejîmê de yê. Yanî li vê dekê zehmetî ke ji ba xelkê penaber ê hawirdor Efrînê û Efrînê li wa gundê wê dekê li kampa bi cî bûnê anakê ber bi çile dirê wê ev mesîrê wana çi be ev vê dekê cihê zehmetiyê û kesekî heta nêna bersev jê pirsêr nedaye. Baş e mamoste Mecdel Vêdê niha li gorî ku hatiye xuyakirin bazar hemû li ser rojavayê çemê Feratê Efrîn û Til Rifat ew bûn. Bazara rojhilatê çemê Ferat û navçeyên Kurdî ji Kobanê bigire heta Dêrkê ji ber ku eger operasyon were encamdan wê her di navçeyê Kurdî de bin. Bazara navçeyên Kurdî li rojhilatê çemê Feratê wê bi çi rengî be? Gelo bazar ser hatiye kirin yan jî qonaxa piştî vê qonaxê ye? Bi rastî yanî me deverê kurdî bi tevayî di bin gef û tehdîda de ji roja şerê Sûrî dest pê kiriye û ji bin gefa derneketiye û metirsiyê li ser deverê kurdî bi tevayî heye. Ji ber vê yekê her dem Tirkiye dide ber rê xwe divê YPG'ê derkeve 30 kîlometr derdorê hidûd û hiceta înan vê dekê divê sînorê me paqij bibe, divê leşker nêzîkî sînorê me tune bin. û evaya kesek dewletê mezin ê dinyayê nikare di wecê nav sekin ji ber dibîne ku ev heqekî wê yî tebîî ye ji ber ku dibêje teror li kêleka sînorê me heye. Ji ber vê yeka hanê ê me li gor nerîna me wicûda Emerîka û Rûsya di vê devera hanê de Tirkî nikare ku berê xwe bide devera vê alîkê lê tevolo jî wê gef li ser deverê rojhilatê Feratê hebin. Wek te got ji Kobanê heta Dêrikê a dê wê ev deverê me yanî dimîne riya vekirî tenê ji alî va penaberê gê ana li dora Tirifetê gi wextê gi şerê wê dêkê çê bibe wê ev xelkana der tineyî gi berê xwe bidine ila viyalîkê aliyê rojhilatê Feratê cihê deverê Kurdê xasen ez dibêjim miletê me yê Kurd ê li wa deverê hanê di kampa de bi cî bûne. Ji ber wilo ez dibêjim Rûsya ti carî anake di vê devera hanê de li rojhilatê Feratê rê nade Tirkiyê gi ti operasyona rabe gi tiştekî bike. Xeleka zeîf di wê derê de bakurê Sûrî yê ti Rifat û hewrdore wê nayê. Gelek spas ji bo birêz Mecdel Delî endamê Komîteya Siyasî Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye ku tu bi min re bûyî.